sosyalîzmê de israr, di mirovbûnê de israr e. Ya rastî Ayetullah hêmaneke bîrdozî ye. Ayetullah karên xwe bi bîrdoziyê bi rê ve dibe û ji xwe niha jî dikarin heta dawî bi bandor bin. Di sosyalîzmê de ev tune bû. Hêmana bîrdozî çi bi çapemeniyê, çi berdevkiyê, çi jî îdeologên xwe ve girîngiya xwe winda kirin. Îdeolog bûn papaxanên dewletê yên ji rêzê û li Sovyetê gotin berjewendiya hundirîn ev e, berjewendiya derve ev e. Bang kirin ku her kesî bikin amûrê direvan. Bi vî rengî bîrdozî jî bi îxanetê re rû bi rû ma. Lê em dizanin ku sosyalîzm xîtabê hemû mirwahiyê dike. Jixwe Ayatullahên Îranê jî dibêjin, Em Îslamê ne tenê ji bo Îranê ji bo hemû mirwahiyê dihizirin û ev jî deng vedide. Li Sowyetan jî pêşê enternasyonalîzm ji bo hemû mirwahiyê bû, lê paşê bi temamî veguherî berjewendiyên Sowyetê, berjewendiyên Rûsya yan jî berjewendiyên komekê. Ji bo pêşîlêgirtina vê misoger pêwîstî pê heye ku hem di asta netewî hem jî navnetewî de mirov bi bîrdozî be. Hat xwestin ku vê bi enternasyonalîzmê re çareser bikin û enternasyonal hatin damezrandin. Lê mixabin dîsa jî nekarîn ezmûna Sovyetê ji vê encamê rizgar bikin. Nabêjim di wê mijar de qet rol nelîstin, bes encam jê rê derketin û hilweşîna wê bû. Nexwe hewce dike ferqa vate û pêwîstiya bîrdoziya sosyalîzmê ya ji polîtîkayê derbixin holê. Divê ji berjewendiyên dîktator û koman re nebe amûr. Bikare di kesayetên kedkaran de ji bo pêşeroja hemû mirwahiyê rol bileyze. Pêwîst e sosyalîzm her tim girêdana xwe ya bi dîrokê, pêşerojê, xeyalan, zanistî, asta pêkanê, bi hedefên pêşkeftinên pêşbîniyan re bihizire, nîqaş bike, raçav bike û bi vî rengî jî di xetek ku bikare rola mêjeyeke rasteqînî bileyze de be. Weke hêmanê ku ne girêdayî netewekê, berjewendiya çînek teng e. Girêdayî çînên nûnerên kedê ye. Heta ku mirovatî eleqedar dike yan jî mafê wan e, pêşkeftinên di kesayeta wan de rû bide bên saxlemkirin, girêdana xwe ji ramanek çînî qut nake, weke hêmanekê xwe pêş dixe. Divê weke hêmaneke dihizire ya rastiya netewî paşçav nake, lê xwe di berjewendiya netewî de jî nexeniqîne, adil nêzî her netewî dibe. Ji vê re tê gotin her netewek bikare çarenûsa xwe bi xwe diyar bike, dîsa demokratîk e. Dîktatoriya weke berjewendiya komekê nabîne. Dewleta ku dîktatorî û amûra desthilatiyê ye ji bo hêmanên mêtîngerî yên bêmaf ji holê bên rakirin, bi şêweya ji nû ve vesazkirinê veguhartina vê esas digire. Mîna wê gelek fikrên bi tenduristî dihizire, proje û hîmên wê yên ehlaqî esas digire û kar dike. Mirov ne tenê bûyerek pêşveçûnê ye. Di sosyalîzma pêkhatî de di bin navê pêşbaziya bi kapîtalîzmê re mirov veguhertina heyvanê ku her tim dixwe û vedixwe. Jixwe di hilweşîna Sovyetê de her kes dibeziya dikanan. Heta di vir û wira xwe de heyberên zat dagirtin bibû xisletek bingehîn a mirovê Sovyetê. Belê, pêşkeftina aborî hewce dike. Lê ger tu di çavên mirov de bînî asta ku bêje xarin û vexarinê bixim vir û wira xwe de zêde bigirim û veguherînî heywanbûnê ev ne sosyalîzm e. Vaye astek dilşadî ya ji bo sosyalîzmê hewce heye. Ya rastî di olan de dibêjin mirov bi temamî dilşad dijî, li gorî rêgezên pîroz dijî. Lê her çendî tevayî ne wisa be, di rastiyê de dilxweşî şertê sereke ye. Jixwe dema te hewl da Mirov zêde bi heyber têr bike ti carî têr nabe. Vaye wêrankariya xwezayê, rizandina civakê, pence şêriya mirov ji ber van qalibên civaka her tim tine û xilas dike ye. Îro li Ewropa civatên pêşketî yên xerckirinê, welatên pêşketî yên kapîtalîzmê ne. Hinde ketine asta civata xerckirinê êdî xweza jî li ber xwe nade. Weke êdî cîhan jî ji qalibên van civatên xerckirinê re teng e, hê jî didome. Yek din jî penceşêr ser ve zêde dibe. Penceşêrbûn di wateya rasteqîn de bi qasî nexweşiya penceşêrê ye. Weke din jî penceşêriya giştî heye. Weke vê gelek nexweşiyên netewî pêş dikevin. Di encama vê de nexweşiyên weke penceşêr û AIDS ên bexşandîbûn derdikevin holê. Ev hemû çavkaniya xwe ji xerckirinê digirin. Vaye tinekirina cînsertî jî rê ji AIDSê re vedike. Ev jî nexweşiyek e û ji ber qalibên civaka xerckirinê pêş dikeve. Rageşî, bêhtengî û yên weke van tên avakirin. Bêguman rê ji van re vedike. Heta hê jî nexweşiyên nû pêş dikevin. Ji ber ku hêza mirov a li hember van qalibên civaka tinekirinê ya li ber xwe dayînê hatiye rûxandin. Tiştên wisa di hinek qonaxên dîrokê yên din de jî hebûn, weke weba, nexweşiyek ji lawîran vedigere, gelek nexweşiyên wisa dem bi dem hatine dîtin ku bi berfirehî vedigere. Ev hemû misoger bi xistina civakê ve girêdayîne. Dema hêza li berxwedayînê tine dibe, jixwe ev jî hêza dilxweşiyê ye, mirov têk diçe. Miletê me jî bi temamî Weke penceşêrê ye, ji ber ku hêza vê ya berxwedan û dilxweşiyê hatiye roxandin. Lewra her cure nexweşî tên jiyîn. Jixwe ji bo em bikarin ji mirovan re bêjin mirovên bi tenduristî ne, hizar şahîd ango govan hewce dike. Bi rastî jî ez hemûyan bi nexweşî dibînim û hemû şoreşgeriya xwe jî ji bo vê nexweşî venegirim dimeşînim. Hûn min bikujin jî qet nikarim weke wan mirovan bijîm. Ji aliyê dilxweşî, ruhî ve nexweş in, fîzîkî nexweş in. Lewra aliyek van a bê destgirtin nemaye û belengaz bûne. Ti jiyana van a bi tenduristî nîne û dilxweşî sifir e. Jixwe çand û zimanê wê hatiye wêrankirin û tune bûye. Niha di civakek ev qas nexweşî dijî de ger tu bêjî dikarim bijîm te xwe ji rê derxistiye. Pirsgirîkên bingehîn ev in û ew ê çawa bi sosyalîzmê bên derbaskirin dikeve rojevê. Pir vekirî ye ku dê weke ya di nava sosyalîzma pêkhatî de neyê derbaskirin. Ger tu weke ya di nava kapîtalîzmê de hewl didî tenê zikê xwe têr bikî, wê tu mirov ji mirovê ku kapîtalîzmê ava kirî şûndatir jî veguherînî bûnewerekê. Ev rastî di sosyalîzma pêkhatî de derketiye holê. Elbet tu dilxweşiyê bişkînî, demokrasiyê pêş nexî, wê mercên ji kapîtalîzmê paşketîtir derbikevin holê û te jî li paş xwe bihêle. Sedema vê ya herî bingehîn weke me gotî ji ber sosyalîzma pêkhatî, demokrasî û dilxweşî pêş nexist û kalibên tinekirinê yên kapîtalîzmê derbas nekir, lewma wisa çêbû. Xwezayî berwa jî bîrdoziyê ketiye. Bîrdoziya sosyalîst misoger normên kapîtalîzmê ji bo mirovahiyê esas nagire. Nikare bêje, kapîtalîzm ev qas dide, ez ê jî ew qasî bidim. Wê tu hinek tiştan qet nedî, hinek tiştên neyî jî bidî. Kapîtalîzm derdor qirêj dike, xwezayê qirêj dike û civakê dike penceşêr. Wê tu jî çareyên rê li wê digere peyda bikî. Nexwe di bin navê ji kapîtalîzmê zêdetir dihilberînim de Tu xweza û derdor qirêj bikî, dilxweşî û demokrasiyê bixeniqînî, weke ku ev ne sosyalîzm e nikarî bibî karîkatorê wê jî û ji xwe derket holê ku nikare wê jî bikî. Misoger pêdivî bi sosyalîzmê heye. Di destpêkê de weke di serdema koletî û serdema navîn de bûyî, di roja me de jî ger ji çîna mîtînger a serdest û nûnerên vê re bimîne, weke me beriya niha gotî, Dê cinavirên ku derbikevin holê ji yên serdemên destpêkê xirabtir ku neyên muqayesekirin pêş bikevin. Ji xwe ev cinavir ji niha ve di nava kar de ne û mirovatiyê diqemirînin. Ji ber vê pêşiyê çawa mamoste dibêjin, çareseriya li hember kapîtalîzmê sosyalîzm e, pir bi îdia û dilxweşiyeke mezin ve di nava jiyanê de cih digirin û şerê wê dimeşînin, Wê tu jî heman şêweyê bêjî. Di roja me de li hember vê cinewarbûnê wê bi sosyalîzmek hîn xurttir bersiv bê dayîn. Ev bersivek çawa ye? Elbet bersivek dikare pir rehet bê dayîne. Ji ber ne ku tunekirin û wêrankariya kapîtalîzmê nayên derbaskirin. Lê pêdiviya wê jî bi tekoşîn û heta tekoşîna dilxweşiyê heye. Ji nû ve rêxistinbûn, bername û nîqaşên wê yên berfireh hevce dikin. Nexwe gotinên weke sosyalîzm hilweşiya û îflasa wê jî hat selmandin ji xwe. Dibe êrîşa bîrdozî ya kapîtalîzmê û ya niha berfireh tê meşandin jî ev yek e. Ji bo kapîtalîzm mehkûmiyeta xwe ya ji aliyê sosyalîzmê ve veguherîne bê tawaniyê di nava hevdaneke mezin de ye. Ya rastî di tevaya sedsala bîstan de darazînên giran derbas kir û hat mehkûmkirin. Di rastiyê de ne zehmet e ku neyê derbaskirin. Bes ji ber şaşiyên ku tên zanîn û hinekî jî ji ber hêj tam serdema wê nehatî ew mehkûmiyet bi derbaskirinek tam a kapîtalîzmê ve encam nebû, hinekî din temenê kapîtalîzmê dirêj bû. Lê bila ti kes nehizire ku temenê kapîtalîzmê weke destpêka sedsalê zêde yan jî bi tenduristî ye. Berê gotina weke kapîtalîzm berê bigihe dawiya sedsalê wê bê derbaskirin û em ê bigihin komûnîzmê jî şaşî û fişalbûnek bû. Ya rastî ev şêweyek ji rê derxistina xeyalekê bû. Ji ber ku ji aliyekê ve sosyalîzma pêkhatî di rewşa paş kapîtalîzmê de bû, ji alî din ve jî îdia dikir ku komûnîzm damezrandiye. Mirov dikare vê ji rê derketin û fişalbûnê di rastiya sosyalîzmê de bibîne. Ya rastî bi kapîtalîzmê re têkoşînek demdirêj tê xwestin. Mamosteyan digot ku wê ev têkoşîn sedî salan bidome. Bes wê dîroka kapîtalîzmê jî nêzî hizar salî be. Dîroka pêşkeftina sosyalîzmê bila çend hizar sal bikişîne. Divê em xwe ji vê nedin paş. Ji ber ku her tişt di çend deh salan de hewandin di dîroka sosyalîzmê de ne gengaz e. Lê belê ji ber ku ev wisa ye em nikarin li hember kapîtalîzma roja me bê bîrdozî yan jî bê tekoşîn, bê şerê wê yê desthilatî derbas bikin. Bes têkoşîna em ê bimeşînin jî di derbarê wê heta kur û çawa bin de jî pêwîst e em şêweyên wê yên bingehîn û taktîkên vê peyda bikin. Ji bo vê jî nîqaşên sosyalîzmê yên rojaneyî hewce dikin. Divê ev nîqaş pêşê pirsgirîkên ku kapîtalîzmê li ser mirovahiyê ferz kirine bigire dest. Ango pêdivî bi nîqaşek ku di serî de li ser netewên bindest, mirovahî, çînên bindest ber bi hilweşînî ve dibe, temamê xwezayê wêran dike, heta pêşveçûna civakên kapîtalîst ên di nava xwe de jî temamî wêrankarî pêk tîne, pêşî lê bê girtin heye. Bi kurtasî ya divê di roja me de bê kirin, piştî hilweşîna sosyalîzma pêkhatî nîqaşekî berfireh e. Ango qonaxek qediya dikare qonaxek çawa bikeve devsa wê, divê ev bi nîqaşan bê ronîkirin. Bal bidinê. Di dîroka sosyalîzmê de nîqaşên mezin hene. Di misilmaniyê de jî nîqaşên elewî û sûnî hinekî dişibin nîqaşên sosyalîzm û kapîtalîzmê. Sûnîtî di tevayê dîrokê de weke şêweyek dewleta fermî û serdest elewîtî çawa çewsand, veguherand mezhebekê û vê mezhebê jî xwe sparte çiyan. Di roja me de jî sosyalîzm ji aliyê kapîtalîzmê ve wisa hat çewsandin, kirin mezheb, ji qîmet xist û bi hukmek nayê jiyîn ve xwest şanî civakê bike. Va ye, di wateyekê de ku em dikarin bêjin sosyalîzma îslamê çawa dixwazin elewîtiyê jî bi dewletê ve girê bidin, ji cewhera wê ya şoreşgerî vala derbixin, Bi heman şêweyê êrîşa kapîtalîzmê ya li hember sosyalîzmê jî wisa heye. Kapîtalîzm bi vê êrîşê ve çend çeperan desteser dike û bi vê re jî dixwaze sosyalîzma heyî bi xwe ve girê bide. Ya rastî hinekî girê jî daye. Mînak li Tirkiyê hemû kadroyên sosyalîst ên kevn di xizmeta kapîtalîzmê de ne. Heman weke hinek nûnerên elewiyan didin bazdan. Heta dixwazin di nava PKK'ê de jî hinekan ber bi xizmeta dewletê ve bidin bazdan. Ev rewş di tevaya dîrokê de wisa bû û di roja me de jî wisa ye. Lê belê ji ber ku wisa ye, çawa em nikarin aliyên şoreşa îslamê yên li hember zilmê û mîtîngerê jî nedîtî ve bên? Aliyên sosyalîzmê jî di asta gerdûnî de yê li hember mîtîngerî û zilmê û heta li hember xeteriya ku mirovahî yekpare bi xeternakiyê re rû bi rû ye jî nedîtî ve bên. Di vê rewşê de teqez karên ku bên kirin hene. Di sosyalîzmê de israr, di mirovbûnê de israr e.